Mijara herî germ li Rojavayê Kurdistanê biryarên hevbeş yên Hêzên Sûriya Demokratîk HSD, Meclisa Sûriya Demokratîk MSD û Rêveberiya Xweser bû. Doktor Azad Elî akademîsyenê Kurd di podcasta Husên Emer de li ser wan biryaran axifî. Encamên wan biryaran wê çi bin? Ew biryar di cihê xwe de ne yan na? Doktor Azad bi ferehî di podcastê de behsa wê babetê kir. Me beşek ji podcastê anî bultenê. Kalê temaşe bikin. Eger em ji vê dest pê bikin, ev lezkirinek ji aliyê Hesedê ve heye di van biryaran de? Bi rengekî giştî lezkirin heye. Û bûyer bi xwe lez hat, bûyera guhertina rejîmê bi lez hat. Weke şapekî mîdya tu zanî û ragihandin nûçe û meseleyên girêdayî bi çûna rejîma berê ve, ew keyf û şahiya bi çûna rejîma berê ve girêdayî nehişt tiştên girêdayî bi hatina deselata nuh ve di bin çava re derbas bibin. Belê. Ango diyar e wek Kurd hîn tifaq nîne. Belê. Yekdengî nîne. Ji aliyê dî ve ew deselat jî di bin fişareke ji derve de ye. Belê. Dixwaze hin hin tertîb, hin gav bavêjê û yek ji wê gava yekem ku hinek lêkirin û lihevkirin digel Qesedê bike. Baş e. Dibe wate li gor vê nêrînê doktor, ev tiştê ku Hesede û Mesede û rêveberiyê bi hev kirî di çarçoveya li hinek rêkeftin li gel rêveberiya Şamê bin, li gel desthilata Şamê bin. Ji ber em dizanin ji destpêkê ve her weke her du alî jî dibêjin danûstandin hene. Danûstandin, diyalog tiştekî baş e di prosesa avakirina Sûriya nuh de ji xwe bê wê nabê. Lê problem di kûdê de ye. Problem Tu van lihevkirina document bikê di bin çi navnîşanî de, çi dezgeh jê re parêzer e, diparêzê vî mafî yan niha mesen em ê bêjin lihevkirin ku hêza Sûriya Demokrat beşek bê ji Wezareta Bergiriya Sûrî. Belê. Kî damin e, garantî li cem kî ye? Belê, mekanîzm çi ne, çi şêweyî wê tevlê bibe, rola wê û erkê wê wê çi be? Belê, vice wek prensîpê diyalogê baş e. Tu ceng û lihevketin derkevin meydanê ne baş e, xirab e. Belê. Hemû aliyê ji derve û her kesê ku hêvî dike Sûriyek nuh bê avakirin, naxwaze niha nakokî derkevin ji ber hîn tirs heye rijêma berê pencerê re vegerê. Belê. Derî re derket bes kes nizanê wê kengî pencerê re vegerê gava rewş jê re amade bê. Belê.